Ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner. Em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de me ji we re hazir kiriye da ku em bi we re parve bikin. Hin agahiyên pir girîng û hin rojevên ku gelekî ketiye nîqaşê de em jî dixwazin bi mêvan û nûçegihanên xwe re zelal bikin da ku em bêhtir agahiyan bidin we. Sermijarê me jî ew in em ji bajarê Hesekê dest pê bikin. Hin peyam, hin gazinên gel ku gihaştin Rojava TV di nav destê me de bi taybet bernameya şopîner pirsgirêkên paqijiyê di aliyê xizmetguzarî de her wiha derbarî pevguhertina pereyan û hin pirsgirêkê din jî cuda cuda em ê di xeleka xwe ya şopîner de ji we re eşkere bikin. Di mijareke din de em ê berê xwe bidin bajarê Amûdoyê ku li wê derê hin gazin jî derketin derbarî buhabûna dermanan ew jî gel zehmetiyan dibîne derbarî vê mijarê de. Di mijareke din de bi taybet pevguhertina pereyan heta niha çiqasî pirsgirêk hatiye çareserkirin. Dem dirêj bûye heta bîstê tebaxê da ku pereyên kevn nemînin û ên nû tenê werin bikaranîn. Lê pirsgirêk ew e pereyên nû tune ne. Di mijareke din de jî pir girîng ku li Kobanê projeyeke ji bo ku semada xwezayî li cotkaran belav bikin însiyatîfeke xweser çêbûye. Em ê hûrguliyên wê di xeleka xwe de ji we re eşkere bikin. Em derbasî berfireyên mijarê xwe bibin. Careke din dubare silav temaşevanên Rojava TV em ji yekê dest pê bikin bajarê Hesekê. Bajarê Hesekê ev demeke pirsgirêk êdî lê zêde bûne. Hin peyam hejmareke ji peyama jî gihaştin me. Gilî û gazinên gel hene bi taybet ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê paqijiyê de, ji aliyê pirsgirêkên rêxistinî de her wiha di aliyê saziya de jî hin lawazî ketiye karê wa de. Ev jî cihê rexnê û gazinan de li bajarê Hesekê de. Herî dawî jî pirsgirêka pevguhertina pereyan jî derketibû. Ev gelek pirsgirêk barê gelên Hesekê giran kiriye. Her wiha jî ava elok yanî ew jî mizgîniyek bû ji bo gelê Hesekê lê ew jî hîn pirsgirêk tê de hene hîn bi dawî bi temamî çareser nebûye. Em ê hin agahiyan derbarî rewşa bajarê Hesekê nas bikin. Bi awayekî zindî Doktor Xalid Cebir, zagonsaz û lêkolînerê di aliyê siyasî û aborî de bi me re ye. Dembaş Doktor Xalid zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Dema we û temaşevanê we tevî xweş bin. Belê zor spas. Doktor em ji yekê dest pê bikin. Tu bi xwe jî ji bajarê Hesekê yî. Rewşa bajarê Hesekê bi giştî ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê aborî de, ji aliyê paqijiyê de niha li Hesekê çi dibe herî dawî jî hin peyam ketin nav destê me de em dixwazin eşkere bikin, zelal bikin. Bajarê Hesekê niha rengê wê bi çi şeklî ye? Kerem bike. Belê dubare dema we û temaşevanê we tevî xweş be. Yanî rastî rewşa bajarê Hesekê îro ji aliyê xizmetguzariyê yanî rewşekî herî lawaz e. Rastî yanî paqijî yanî daliyê di bajarê Hesekê de peyda nabe. Yanî em dibînin qirêj li kolana pir peyda dibe. Yanî lalîkî dinê yanî êş û azarê ku gel dikişîne ji aliyê aborî de. Rastî guhertina pera û derbasî warekî bû ku bû piskirêkek mezin ji bo gelê me. Yanî heya anha jî ti alî yanî li ser vê piskirêkê rasterast nehatiye sekinandin û bi awayekî yanî em behs bikin bi awayekî yanî bi wî rengê ku tu bibîne îro ku însan berpirsyar bi yanî di ber gel de nehatiye sekinandin. Lora jî pir êş azar ku ev gelê me dikişîne heya anha û heya vê dek van kêya jî ev êş berdewam yanî guhertina pereyan yan heya yanî kirîn û firotin jî tevî hatiye sekinandin di bajarê Hesekê de. Li kêlek wê jî yanî rewşa xizmetguzariyê bi yek carî yanî bi bin ketiye û ti heya anha yanî bi awayekî rasterast çareserkirin jê nehatiye peydakirin. Lora jî em vê dibêjin yanî çi ji aliyê îro parêzgeha Hesekê bibe çi ji aliyê hikûmeta Şamê be bi rengekî berpirsyar ne li ser pirsgirêkê bajarê Hesekê. Hesekê nehatiye sekinandin. Rastî yanî xelk pir di êşekî mezin de jiyan dikin. Îro em behsa yanî rêvebiriya dikirin, behsa parêzgeha Hesekê dikin. Îro parêzgehê Hesekê hatiye danîn. Persaziyê Hesekê yanî hatine lihevkirin di aliyê entegrasyonê re derbas bûne. Lê aliyê xizmetguzariyê tenê ew ê lawaz bûne û ew hewcedariya xelkê di hundirê bajarê Hesekê bi xizmetguzariyê ye. Yanî daxwaza me ew e, banga me ew e bi rengekî berpirsyaran ku her kes li ser vê mijarê bisekine. Tenê ne îro parêzgeha Hesekê hatiye danîn û îro heta yanî ofîsa wê jî a xwecehî hatiye avakirin lê kanî xizmet, kanî kar ji bo xelkê me, ka xelk yanî ka kar ji bo gelê me. Yanî xelk di vê de dê îro pir tengav bûne û ti em dibînin yanî heta ciyê guhertina pera em behsa berîda Hesekê bikin ku ciyê guhertina perayê tu du rê yanî bi hezaran însan li ser wê disekinin gelo yanî ev Sûriyeya nih û û heger wê dixwazin ev rengê Sûriyeya nih e yanî em behsa pera dikin yanî xelkê yanî Sûriye bi giştî yanî di 14 sala de di êş û azara de dema şoreşa Sûriye derbas bûne yanî lora jî pirsgirêkê pera her berdewam e yanî Ev çê nabe ku demekî bi kurtahî jêr were tehdîdkirin û xelk pereyê xwe biguherin û yan pereyê kem yanî danûstendin kirîn û firotin tê de peyda nebe û tenê bilêreynî. Îro ez bi rêza rast yanî bere em behsa vê êşê dikin. Îro ez hatime ser gazîxaneyekê di bajarê Hesekê de yanî ser min xwe re dikin ku lêreyê nih bê stendin. Ez digerim lêreyê nih. Pereyê neh nayê peydakirin, gelo ez ji kî de peyda bikim? Yanî hikûmet heya anha yanî bi rengekî berpirsyarane li ser vê meselê nesekiniye û pere yanî di hundirê bajarê Hesekê de kêm kêm têne peydakirin. Û heger yanî bo dan û kirîn û firotinek jî hebe dikin bi dolar. Dolar li ser lêreya nuh hesab dikin û perê di nav destê xelkê de hemû lêreya kevn in. Yanî ji xwe li van êş û azara û van pirsgirêka binere. Heger îro yanî parêzgeha Hesekê îro xwe berpirsyar nabîne ev cihê êşê ye ji bo xelkê Hesekê. Yanî îro mewqifekî taybet ji bo xelkê Hesekê pêwîst e. Ji ber êşekî mezin di kolanê Hesekê de peyda dibe. Belê, doktor niha di vê demê de ku ez û te em tê de diaxivin xwepêşandanek li pêşiya parêzgeha Hesekê heye bi taybet em bêjin doza wa ku parêzgarê Hesekê bibînin. Koçberên Serêkaniyê dibêjin derbarî vegera wa alîkariyek dan wa nirxê hezar dolarî ye. Yanî dibêjin ev hezar dolar têra me nake me ewqas êş û zirar û me di hundirê kona de jiyan kiriye em ê vegerin malê me talan bûye ew ê me derbarî vê mijarê de tu çi dibêje? Yanî ji xwe em bibêjin xelkê me Serêkaniyê got heft sala de ew êşê mezin jiyan kirin û yanî koçber koçkirina zorê ji milê dewleta Tirk û ew çend fesîlên got bin sîwana wê de yanî got yanî ev êş bi serê wan dikirin û ev heft sal e yanî di kampên derdora bajarê Hesekê de jiyan dikin. Yanî vegera wan ji bo Serêkaniyê ji xwe ew e bi heybetek mezin e. Lê li kêlek wê ew ê çilo xelkê Serêkaniyê werin tawîzkirin. Yanî tawîza mezin ji bo xelkê Serêkaniyê çi ye? Îro rast e vegera xelkê Serêkaniyê ew bi xwe bi hermet e û yanî ew cihê hermetê yekê mezin e. Lê çilo ê werin tawîzkirin mane yanî yanî edaleta veguhêz ew ê dibêje yanî çi xelkê zerer dîtibin dibêje bi rengekî edaletî werin tawîzkirin û ev doz doz yanî doza bêtirîn yanî ku edaletê temsîl dike di asta Sûriyê giştî de ji ber koçkirina bi zorê çêbûyî û rengek ji rengê şer e û ji milê qanûnî de jî yanî em vê bibêjin ew êş û ara û binpêkirin bi serê xelkê Serêkaniyê dihat. Îro wacibê hikûmetê ye, wacibekî qanûnî û exlaqî ye ku vê xelkê tawîz bikin û vegerekî yanî bi rûmet ji bo wan hebe. Lê yanî ew kesê got hundirê serê kaniyê de bûn heya dergeh û ew pencerê serê xelkê serê kaniyê dizîn. Ew ê ev xelkana ku ev ê heft salê wan di kampa de jiyan dikin. Ew ê wan çilo xwe tawîz bikin, ew ê çilo dubare yanî wan xaniyê xwe, wan malê xwe car di bi ser hevdu de bînin. Ew ê bi çi rengî be? Yanî îro ku edalet ew e ku li gorî zerara xelkê serê kaniyê dîtibe ew werin tawîzkirin û bi rengekî bilez û bi rengekî acil û ev xelk bi rûmet vegerin malê xwe. Îro em behsa berpirsyartiyê dikin. Her kes îro di ber xelkê serê kaniyê de berpirsyar e. Ji bo vegera wan. Ji bo rûmeta wan, ji bo îro tawîza wan ji ber edaleta civakî ku yanî zagonê wê di hundirê Sûriyeyê de hatiye danîn her kes divê tawîz bibe. Yanî ev êş ji wan fesaîla gihan ê ku êrîşî Serêkaniyê kirin, ê ku êrîşî bajar kirin, ê ku koçkirina bi zorê bi serê xelkê Serêkaniyê danîn, ew fesaîl îro berpirsyar in, ew berpirsyar in ji ber îro jî ew di bin sîwana Wizareta Dîfa de ne û lora jî yanî em vê bibêjin dibê xelk werin tawîdkirin heya dawî jî dibê kes ji vê meselê xwe dûr nexîne yanî hezar dolar belk îro yanî ew ne li gorî zerara ku xelkê dîtiye bi giştî dibê bêtir lijneyek dîrasa çê bibe xelk bêtir werin tawîdkirin ji bo yanî bi kêmayî xelk dikaribin vegerin malê xwe dikaribin hinek termîm ji bo wan malana bikin. Belê Doktor Xalid Doktor Xalid yani em li bajarê Hesekê li bajarê Hesekê gelên Hesekê dibêjin ev pirsgirêkê gote jî xwe anîn ziman pirsgirêkên cidî ne yani waqiî ne ser erdê ne diyar in dibêjin ev encama entegrasyonê ye yani nerîna we de mijara entegrasyonê go şaredarî bi karê xwe ranebe Yani diraya min de mijara entegrasyonê îro wek sazî yani saziyê rêveberiya xweser tevî saziyê yani hikûmetê dibin û vî awayî entegrasyon yani sîwanekî îdarî qanûnî bi xwe re peyda dike. Lê dema ku insan ne berpirsyar bi di ber karê xwe de rastî yanî bi çi awayî be ew ê dev ji karê xwe berde wek îro ku li bajarê Hesekê diqewime ku tu li kijan kolana bajarê Hesekê digere yanî vî awayî yanî qirêj li kolana pir bûye û peyda dibe. Ji bo wilo jî yanî dariyê tenduristiyê dijî ev qirêj nexweşiyekî mezin bi xwe re peyda dike ku di nav civakê de sibê belav bibe. Ev xeteriyekî mezin e. Entegrasyon îro çendî ku hikûmeta Şamê hin meselenî xwe dirêj bike, hin meselena ji bo berjewendiyê xwe dirêj bike lê em berpirsyar wekî rêveberiya xweser berpirsyar e, wekî saziya ku hîna li ser karê xwe ye ew berpirsyar e. Divê ew bi lez bi zûtirîn dem ji ber yanî rêveberiya xweser dema hat avakirin ji êşa xelkê, ji wê êş û azarê xelkê dikişand ew hat avakirin û ket xizmeta xelkê de. Lora jî divê vê xizmetê berdewam bike. Çendî em bibêjin û çendî yanî em tebrîrata bikin ev nayê tebrîrkirin û xelk nayên qanehkirin. Ew saziya belediyê, şaredariya Hesekê yanî li ser karê xwe yê divê karê xwe berdewam bike heya entegrasyon dayî bibe. Ji bilî wilo yanî ev kêmanaya karê û divê her yekî ku kêmaniyê dixe karê xwe de li ber cezayê cezayê xwe bidin yanî. Ev hesab were xwestin. Yanî ne meqûl e ku bajarekî mezin wekî bajarê Hesekê di nava qirêjê dijiyan bike. Yanî ji xeyrî wilo jî, ji bilî wilo jî birêz Aras, yanî ewqa êş û azarê ku ev bajar dikişîne, tunebûna avê, yanî qirêj li li kolana, ne peydabûna pera, yanî ev bajar wê çawa jiyan bike? Heger berpirsyarê vî bajarî tune bin ev bajar wê çilo bi çi awayî yanî jiyan bike? Yanî berpirsyartiya yekê ya hikûmeta Şamê ye û ya di dadkeve ser milê parêzgehê Hesekê de û li ser yanî şaredariya Hesekê ew jî anha berpirsyar in divê bi lez zûtirîn dem de bo van meselana çareser bikin ji ber êşa xelkê Hesekê rastî gihayê awayekî ku nema tê tehmûlkirin. Belê ji xwe ji ber vî awayî me jî xwest em bişopînin weke televîzyona Rojava TV bi taybet bernameya şopîner da ku weke hûn jî gelên Hesekê dengê we di riya televîzyona Rojava bigihîje cihê peywendîdar zûtirîn dem ev pirsgirêk werin çareserkirin. Zor spas ji bo te Doktor Xalid Cebir lêkolîner û zagonsaz ku bawekî zindî ji bajarê Hesekê tevlî me bû. Mala te ava. Spas ji bo we jî. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de dema ku kesek nexweş dikeve, êşa wî dibe du êş. Hem êşeke ku di laşê wî de ye nexweş e, êşa din jî ya aborî ye. Dema ku nexweş dikeve, berê xwe dide kesê bijîşkekî yan dermanxaneyekê yan cihên tehlîla yan cihên sûreta yan cihên kuy derê be, cihê renîn be, cihên ew be, dibêje çawa zê pera peyde bikim. da ku ez xwe derman bikim. Ev êşek dibi du êş dema ku kesekî nexweş dikeve zehmetiyan dikişîne. Çima? Ji ber dema ku berê xwe dide bijîşk muayeneke pir buha dixwaze. Berê xwe dide dermanxaneyê çend elbeyên dermana dikirin ewqas pereyan jê dixwaze. Dema berê xwe dide cihên tehlîla ji bo xwînê ew ku nexweşiya wî jê re zelal bikin ewqas pereyan jê distînin. Ji ber vê yekê zehmet e ku yek di bi xizanî jiyan bike yan rewşa wînî aborî pir zehmet be û berê xwe bide aliyê bijîşkî, aliyê dermanxaneyan û êdî bi vî rengî zehmetiyan bikişîne ji ber buhabûna nirxê hem dermanan û hem jî muayeneya yan bêjin dermankirina ji aliyê bijîşkan. Di vî alî de me xwest em bişopînin weke Televîzyona Rojava TV. Sedemê vê buhabûnê çi ye? Yanî dema ku tu dibêje ji bijîşkekî re, tu bi xwe dikare di vê rewşa awarte de, di vê jiyana aborî de dikare feyde bike, ema dikare li rewşa gel jî binere. Dalê dermanxaneyan jî ne pêwîst e tu ewqa rêje tu bavêje ser elbeya dermanekê ji ber ku tu çavdêrî li ser te tune. Ez vê zelal bêjim. Ji ber gelek rexne û gazin hebûn, çavdêrî li ser dermanxaneyan tune, çavdêrî li ser bijîşkan tune, çavdêrî li ser cihên tehlîlan tune, çavdêrî li çi girêdayî ku kesekî ku xwe rehet bike ji vê êşa ku ketiye laşê wî de yan nexweş ketiye van zehmetiyan dikişînin. Me xwest em îro bi taybet bajarê Amûdê hedef bigirin. Li wê derê milet gazin dike dibêje dermanxaneyên li Amûdê pir buha dermanan difiroşe kesê nexweş ango kesê berê xwe bide wê dermanxaneyê. Rêjeya ku davê ji ser wan dermanan rêjeyeke pir buha ye. Yanî ne li gorî ku hatiye dayîn jî car caran ku dibêjin gelên Amûdê çi dibêjin? Dibêjin du dermanxane nêzî hev in yan li gel hev in, her yek bi hesabekî ye. Her yek bi buhayiyekê ye. Ev bi xwe zehmetiyek e ku gelên Amûdê bi vî rengî dema ku nexweş dikevin, min xwest ez bina bikim bi vî vî rengî êşa wan dibi di êş. Me jî xwest kamîraya xwe îro em berê xwe bidin bajarê Amûdê li wê derê ji xwe hevkarê min Alan Etê ku li wê derê amade ye da ku tevlî min bibe. Heger Alan hazir be ez berê xwe bidêmê ji bajarê Amûdê bi awayekî zindî. Dembaş Alan qewet be. Heger Alan hazir be hevalê me yê teknîkê tamam baş e. Alan dembaş qewet be. Alan gelek rexne gelek gazin ji aliyê nexweşan bi taybet dema berê xwe didin bijîşkan, berê xwe didin dermanxaneyan. Êşa wan dibi di êş, hem êşa di laşê wa de, hem aş, hem em bêjin êşa aborî. Çi sedem e ku ev bijîşk em bêjin muayene xwe buha dikin yan bêjin di aliyê dermanxaneyan de çima derman ev qasî buha ye? Kerem bike. Aras dembaş ji te re û ji hemê temaşevan û bînerê Rojava TV re te nava axaftinê xwe de te zelal û diyar kir te behsa îro û dema ew mirovê ku êşa wî hebe ku nexweş be û bi taybet jî bi ser halê wê de jî xizan be, feqîr be bawer bike yanî jiyana wî ya wilo dire yanî jiyana wî gelek zehmetiyar dire rastî gelek neyniyê tê rastî gelek zehmetiyê tê lewra ew nexweş Belê Alan rastî dengê te qut bû, dîmenê te jî hate qutkirin. Û dikarin hevalê me teknîkê carek din bi te re têkiliya bikin da ku te înterneta li gel xwe piçekî çareser bike. Yanî mixabin em ji aliyê înternetê jî pirsgirêkê me pir in. Bi taybet em gelek caran me rexne li şirketa Arsê jî kir. Di rêya televîzyona Rojava TV re êde piçekî înterneta me baş bikin wê baş be lê ta niha jî dengê me diyar e negihaştî wa. Yanî gelek di vî alî de hem em e jî wek televîzyon hem gel jî rexne dike. Çima şirketa Arsêl bi vî rengî dike? Çima yanî meseleyê înternetê ev pirsgirêk tê de derdikevin? Çima ev qa mişkîle? Yanî hem. Hem em ê bêjin ew beşê wênî ku difiroşe jî buha ye, lê tevî wilo jî enternêta baş û dirust nagihêje xwediyê xeta Arsêl ku bi kar tîne. Lê ew jî mecbûr e ji ber ji bilî Arsêl tune ye, mecbûr in vê enternêtê bi kar bînin, bibûrin yanî. Ev ne cara yekê ye em rexne dikin bi awayekî zindî ser televîzyonê. Yanî em jî dixwazin bi awayekî zindî Bi gelên xwe re, bi miletê xwe re hemû tiştî parve bikin, hemû tiştî zelal bikin. Yanî niha jî ji xwe alan tevlî min dibe ji bo mijara buhabûna dermanan. Rastî pirsgirêkeke pir mezin e ku gel zehmetiyan dikişînin dema ku berê xwe didin dermanxaneyan û bi vî rengî ku buhabûna dermanan rastî ji ew em bêjin sînorê xwe tecawiz kiriye. Yanî bi vî rengî zexteke û bihabûneke gelekî ku li ser milê kesê nexweş jî ku berê xwe dide dermanxaniyê da ku çareser bibe. Yanî niha em bêjin di dema rejîma Esed de ango rejîma Be'es de gumrikeke ku ferqeya çaran datinî ser. Dema ku derman ji aliyê Şam, Heleb, Perava Sûriyê de ji Hemayê dema ji Humsê re dema ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibû, gumrikeke pir buha dihat ser. Ana niha tu gumrik li ser heye da ku ev buhabûna dermanan zêde ye, zêdeyî rêjeya ku fermî ya lê qanûnî û zagonî gereke were buhabûn lê heta niha tu Çareserî bi vî rengî tune ye, bihabûn jî roj bi roj bêhtir e, berdewam e ji aliyê xwediyê dermanxaneyan ku bi vî rengî dermanan buha dike û bi xwe pêwîstiya wî nexweşî çiqasî bi wa dermanan heye da ku rewşa wî çêtir bibe, çareser bibe. Ez rewşên yê zehmet in ku di aliyê nexweşan de derbas bi, nexweşiyên giran bi wa re çêdibin. Ew nexweşiyên giranî bi wa re çêdibin, Nikarin ku dermanên wa ji ber buhabûna dermanên wa jî nikarin bikirin. Em dibînin gelek rewşên ku ser malperên civakî hûn dibînin filan kes pêwîstiya wî bi dermanên buha heye gerek em alîkariya wî bikin. Ev bi xwe pirsgirêkeke zehmet e. Yani ev hin mînakê ku derbas dibin. Careke din ez vegerim cem te Alan bibûre ji pirsgirêka internetê bo hate qutkirin. Yani rastî her dem em rastî vê pirsgirêka internetê tên. Hêviya me ew ku çareser bûbe. Belê Alan tu dikare berdewam bike kerem bike. Belê Aras dem baş careke din ji bona te bibûrî û hemê temaşevan û bînerê Rojava TV bera bibûrînin. Carna jî pirsgirêkê internetê çêdibe bi rastî internet li devera me hebekî kêm bi taybet em nêzî sûkê ne Lewra sedemên enternetê jî hene. Yanî ew jî wek sedemên gel in, wek aliyê xizmetguzarî û him jî aliyê dermanxanayê. Lewra di vê mijara xwe de em ê bêtir behsa dermanan bikin. Îro ro mirovek gava nexweş hebe, her cîkê, her dermanxanakê ya her cem dektorekî nexweşiya wî ya bêtir dibe. Bi taybet muayenê dektora îro ro gelekî bihan e. Him jî di milekî din de jî dema em behsa dermana dikin lîstina derman e. Yanî derman hin li cîna buhan e, hin li cîna erzan in, hin li cîna em bêjin muadelê wana di wê orta hanê de ye. Wek bi zimanê erebî dibêjin em dibêjin muteedil, mutewesit. Ji milekî din aras dema tu dirê wan dermanê hanê te dikire emleya sûrî ya 500 ya 1000 nema tê qebûlkirin. Eynî weke Sûkê weke bazarê weke dema tu dire tu xudrakê tînî ya tu goştekî tînî ya tu fêkîkî tînî ew emleya nema qebûl dibe bi taybet 500 û bi taybet 1000. Lewra li dermanxana jî ev tiştê hanê jî bela bûye. Di milekî din de jî gelek derman mefqûd in û gelek derman jî him hene. Lewra em ê îro ro em ê balê bikişînin li ser vê mijarê bi taybet mijara gelekî giring mijara dermana û him jî em ê behsa wan dermana bikin jî û him jî kêmbûna dermana û çima emle nayê qebûlkirin li gelek cîna û sedem û bandora wê ya çi yê û dema yekî nexweş îro were gero muraata wî heye ya tune ji aliyê dermanxana û him jî ji aliyê dektora. Ana ez nêzîkî sûka Amûdê im nêzîkî bazara Amûdê bi taybet ez li ba dermanxaneya Mueyed im. Bi min re yî dektor Mueyed Smaîl wê bêtir şîrove bike û him jî wê behsa pirsgirêka bike û wê behsa dermana bike bi awayekî berfireh. Dem baş ter dektor. Dem baş ser çava. Dektor dema tu dikevin nava sûkê de gelek ji gelê me gazina dikin dibêje derman li seydelîkê buhayê li seydelîkê kêm ê firûqatê wê çi ne ferqa dermanê ecnebî çi ye dermanê wetenî çi ye? Ana ferqa es'arê dermanê wetenî tune ye. Giş muwehhed in, seydeliyata gişa muwehhed e. Ema tu wer meselen dermanê ecnebî ferq li emlê hey. Meselen ana derman îro meselen heqî du dolar, dolar bi 13 hezaray û sibe bi 15 hezaray. Wilo ferq emlê çêdibe yanî ferq esar çêdibe. Ema dermanê wetenî di meselen hinek mearif hene, hinek wed'ê wan zehmet e. Carkê te wan rahan cara din çûn seydelîkê din meselen se'r ne wilo derket wê gaz nabikin û bê ha çima li wir wilo bû, çima li vir wilo yî ema ferqe di esarê wetenî tune yî. Doktor em berî çend kêlî em di nava gel de bûn. Geleka jî got emla kevn yanî emla 500 û 1000 nayê qebûlkirin bi taybet li sûkê gişî nayê qebûlkirin yanî ana em dibînin xudra bi fêkî bi sebze wan tu dadikevin nava bazarê nema wê emla hanê kem dikin û emla nû jî nehatiyê lewra ev jî bandorek neyînî li sûkê dike hûn wek ê dermanxana hûn qebûl dikin wê emlê ya na? Walla heya roja pêncşemê jî me qebûl dikir heya pêncsida jî û hezara jî û emle kamil me qebûl dikir. Pêncşemê înê yanî mustewdeat ji me re şandin got 5000 û 2000 tenê em qebûl dikin û teban serraf jî qebûl nakin emla kevin ê em mecbûr in em jî 5000 û 2000 tenê qebûl bikin. Yanî tiştek bi destê me jî dernakeve. Em jî yanî em em stîlan bikin û em herin bavêjin nazebitin. Ne mustewdeat ji me distînin û ne serraf jî ji me qebûl dikin. Ev. Dektor çi derman mefqûd in, çi derman kêm in li devera me? Walla ana tu dermanê mefqûd Yani tune mefqûd tune bi şekil am ema derman hene meselen ê bi hacetî berat evana ê derziyê hirmonî bi derziyê seretanî bi derziyê texessur bin wana giş divê di berat de bin 24 saet kehreba hebe ê kehreba me tune yani ji tirsa me ji ew tirsî em nikarin gelkî daxin ji ber wilo yani xelk muttar dibin dirin harin Qamişlo tînin Ji ber wilo yana wekî din teqrîben mutewefir in, derman giş mutewefir e. Car carane jî buhabûna derman, bilîstina derman gelo bêtir dolar e li gorî nerîna te û li gorî tu vî kar û xebatî dikî, karê we jî pîroz e. Dolar e yan cemreka sînorî ye? Ana tu bike neke cemreke heye. Cemreka wexta ji ser ma da bê neqil û şehen û cemreke heye û ekter şî yanî serfa dolar. Wexta dolar ne musteqir be. Ji barî wê ferq es'ar çêbibe. Ev mişkila me yî hew. Bêtir dermanê bêtir buha bû li gorî nerîna te hûn dişopînin bêtir kîja derman buha bû? Carna jê tu dibînî dermanek difeqide namîne ew jî buha dibe. Erê hinek hene meselen muherrer ji me tên. Wexta meselen kemiye hindik be li cem wan muherrer ji me dişînin. Fe'ra se'ra wî îxtîlaf dibe. Meselen berê me bi 11 hezara difirot ana divê em bîsta bifiroşin. Muherrer mustewdeat ji me re muherrer dişînin. Ev ev jî mişkiley. Yani mesela ana êm meselen qit'ak di qit'a li cem min mabû ser se'ra nîzamî. Mesela ez ê bi 12 hezara bidim, 11 hezara. Ê seydeliyak din meselen jêr nehatî muherrer. Ser wî meselen 15 16 hezarayê wê bîsta bide. Doktor ji alîkî din dijî gelo pirbûna seydeliya jî û him jî gelek jî karê wana ne seydelî di nava seydeliyê dijî ev jî pirsgirêka çê dikî yana? Taban gelek ana seydelî ana meselen li Amûdê hene muteseydil tê de ne. Yani şehade bi wan tune. Şehade bi wan tune yê şehade ya şehade kirêkirine ya ema xibra li cem wî çêbûyî ketiyî seydeliyê de. Ev jî yanî mişkilak ji me re yî jî. Mişkilak ji me re û ji wan re ye. Yanî ana meselen gi xeta xeletek çêbû di qîraeta wesfê de ya dermankî de wê gazna ji seydeliya gişa bike. Bîkon ew ê muteseydilê han te'dil xwe li xwe kir û li gişa kir. Li wan seydeliya gişa kir. Di vê halê hanê de îro em bêjin ez welatî kim. Ez hatim min şekwa qedimand. Seydelîk ne wek seydeliya din difiroş. Ez ê bêjim heba seriya. Heba seriya li seydelîkê bi 3000 e, yekê bi 5000 e, yekê bi 10000 e. Ez ê herim cem kê? Gel îro vê vê tiştê hanê dixwaze. Dixwaze her cîkî şekowa xwe biqedimîn, nas bike, bêberê xwe bide kwî de. Ana îtîhada me yê Seyad lê heye. Dektora Lemar e û Dektor Kamîran Ehmê ye. Ev li Amûdê ne. Û a Qamişlo Dektora Merwa ye. Temam ew jî seydeliya wê li Amûdê ye. Tê şekowa xwe biqedimîn li cem wan. Tê pelekê çêke û wilo wilo bi mir çêbûye û tê ji wan re bibe. Dektor heta ji we tê hûn hûn li gel dinerin ya na ana bi diri gelek cî na meselen buhabûnê didin gel ê we meselen rasmalê hûn gelekî fêdê dikin ya na hûn çawa dikin ê we heta ji we tê hûn muraata zirûfê gel dikin bi taybet di vê di vê mijara hanê de û taybet di vê zerfê hanê de. Ana nisba me muheddede a ribih. Nisba me muhedded çê nabe ne em zêde bifiroşin ne em kêm bifiroşin. Teban muraat zirûf heye. Hinek hene tu wan dibîne pere bi wan re tune derman bikirin. Ê tu mecbûr bi di wan. Yani tê wan bê derman bihêlî ji çê nabe. Muraat zirûf hene û yana wekî din nisbe muhedded. Dektor Dawîdê tu ji ê dermanxana re, tu ji dektora re û bi taybet dektorên wekî din jî hene em bêjin ê îxtîsasê wan hene, tu dire muayenê jî, muayenê cuda cuda jî dest tînin. Daxwaza te ji wan jî çi yî û him jî weke gel jî daxwaza te ji wan jî çi yî û ji ê dektorê dermanxana jî. Walla daxwaza me no em dixwazin no es'ar giş bi wahid in. Ke muayenat we muraat el muwatin ewel şî. Yanî em dibînin walla hinek ji wan hene nan guartin neyê bixwin. Mecbûr in nexweş nexweşî dirin cem textor wilo muxta muayene tenê 100,000 bû û derman jî teqrîben wê bi 100,000 î bikir ev 200,000 ê wê ji ku bînin. Em hêvînî temîn sihî çêbibe. Wek ana meşfa şe'b meşfa wetenî çêbibe. Wê çaxê jî û atiq ser seydalanî ew jî muraatê wan bike. Ji ber gelek cara jî min dîtiye mirov narin, welatî narin cem dektora, tên ji ê seydelî dipirsin. Gelek cara bi ter çêbûye. Ew bûye seydelî wacid li mujtemea yanî xefif el ibe an muayene. Muayene mesela 100,000 wê bê ez ê her muayenê 100,000 î jî bidim û ez ê bêm nefsa dermana bikirim. Tê seydeliyê cî di dermanê xwe ra cê û dire ew derman. Wilo dibêjin yanî muanatê şe'b ev e. Gelek spas ji bona te Dektor Mueyed Smaîl ji xwe dermanxane te jî diyar e destpêka sûka bazarê Amûdê yê dermanxana Mueyed Seydeliya Mueyed gelek spas ji bona te. Belê Aras ez têm li gel te weke dektor jî di nava axaftinê xwe de zelal û diyar kir bêtir cemreka hidûdî û him jî ji milekî din bilindkirina nerxê dolar û him jî lîstina dolar, dolar tu dibînê sibeha çardeh yê, tu dibînê êvara 15 yê, tu dibînê roja dinê 16 yê yanî evaya jî bandorekê dike û him jî weke dektor di nava axaftinê xwe digot Gelek welatî berê xwe din seydeliya, dermanxana ji bona nas bikin bê çi nexweşî bi wan re yî jî. Ji ber bi rastî dema tu behsa dektorê din dikî ya gelek îxtîsas, rêz û hirmet ji hineka ji wan re lê pirê wan yanî em karin bêjin karin bi rengekî buhan wê muayena hanê bistînin û him jî zerfê milet îro ro zerfekî yanî di nava zehmetiyê de derbas dibe him jî ezma kehrebê, ezma nanê ji milekî din dijî Ez ma emla nih yanî emla nih û emla kevnê. Lewra divê muraat hebe ji wî welatiyê hanê re û him jî divê alîkarî hebe ji bona wî welatiyê hanê re. Divê îro ro em em bi hev re em em hevdû rakin û him jî em welatê xwe bi ser bixin. Lewra muanata gel û êşa gel ev bû bêtir tedbîra aliyê nexweşiyê bû û him jî tedbîra aliyê dermana bû jî û him jî dixwazin nerxê wana dakeve û nerxê muayenê jî dakeve. Belê Alan zor spas ji bo te her wiha mêvanê ku tevlî te bû hin agahiyên derbarî buhabûna dermanan we bi me re parve kir zor spas ji bo we herduyan. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de ku aliyê paqijbûnê de bi taybet li bajarê Hesekê çop gelekî kom bûye di nava çend rojan de erebeyên şarederiyê ku li kolanên Hesekê nagere û çopê nade hev. Ev jî hin gilî û gazinên gelên bajarê Hesekê ku bi vî rengî ji me re gotin. Hin dîmen jî ji me re rê kirin derbarî Gelek kombûna çopê bi taybet di gelek kolanên sereke de yên bajarên Hesekê, her wiha di nava kolanan de di pêşiya malan de çop gelekî pir bûye, kom bûye. Di vî alî de bangewazî hene ji bo Şaredariya Gel a bajarê Hesekê êdî mudaxele bike û karibe vê mijarê çareser bike. Ji xwe me jî xwest em vê mijarê bişopînin, hem jî bi awayekî zindî em bidin bê rewşa bajarê Hesekê di aliyê paqijiyê de, di aliyê çopê de çima bi vî rengî ye, çima evka çop kom bûye. Me xwest em xwe bigihînin şaredariya gel a bajarê Hesekê ew jî ku hin ji me re şîrove bikin çima ev pirsgirêk derketiye, çima heta niha erebeyên paqijiyê dernakevin û wê çopê nadin hev. Yanî her kes zane bandora wê çopê di aliyê bêhnê de, di aliyê belavbûna nexweşiyan de, di aliyê yanî gelek aliyên wê nebaş hene, tehda wê jîngehê bê, li xwezayê bê. Ev jî dihêle ku gelek pirsgirêk li bajarê Hesekê bi taybet ji aliyê çopê de derkevin. Ji xwe kamîreya me yî Rojava TV çûyî wê derê. Em ê hewl bidin ku em bi awayekî zindî dîmenan bidin. Dîmenên kombûna çopê her wiha li wê derê sedemên wê kombûnê, sedemên ku çima heta niha Şaredariya Gel a bajarê Hesekê êdî mudaxele nekiriye. Ji xwe hevkara min Rolyana Ehmed berê xwe daye wê derê li bajarê Hesekê da ku bi awayekî zindî tevlî me bibe. Lê niha Rolyana ne hazir e, ta ku hazir bibe em ê berê xwe bidin Rolyana. Ez dixwazim mijarek din jî behs bikim, mijara pevguhertina pereyan. Yanî gelek ev mijar gelek ketiye rojevê de bi aliyê kirîn û firotinê de di mijara ku hin pereyên kevin ku li gel şêniyên Rojavayê Kurdistanê hene lê dema ku berê xwe didin cihên ku kirînê ew cih qebûl nake wa pereyan. Ji xwe derbarî vê mijarê de jî hin aliyê aborî de ku bandorê li civakê kiriye ji ber ku pereyên destê wa de nayê qebûlkirin. Her wiha dema ku berê xwe didin navendên cihê ku pevguhertina pereyan ew navend jî tenê navendek li bajarê Qamişloyê, li bajarê Hesekê ye. Ew jî kombûnek ji milet li wê derê ye. Bê encam tevî yanî ew gelekî zehmetiyan tîne. Herî dawî jî kesên li wê derê yanî zilamekî mêrekî li bajarê Hesekê jiyana xwe ji dest da ji ber wê kombûna giçê bû. Yanî ev ya hin zehmetiyan tîne ev jî berpirsyariya wê hikûmeta Sûrî ya veguhêz radicê êdî ev pirsgirêk gerek were çareserkirin hem bi vekirina navendan û her wiha Gerek e pereyên nû li Rojavayê Kurdistanê werin peydakirin. Lê heta niha ev mijar nehatiye çareserkirin. Derbarî vê mijarê de bi awayekî zindî zê berê xwe bidim Birêz Azad Hiso şîrovekarê aborî got da ku em vê mijarê pê re niqaş bikin. Dembaş Birêz Azad zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Dem baş bo we ji bo temaşevanê we yê hêja ser çavan. Belê gelek spas. Mamoste tu bi xwe zane yanî tu jî bi xwe dişopîne û tu dibînî jî û tu di nav gel de yê mesela pevguhertina pereyên kevn û nû bûye pirsgirêkeke gelekî mezin ketî rojevê de. Yanî navend kêm in, navend tune ne, tu di cihê kirînê pereyên kevn ji te qebûl nake, Pereyên nû li Rojavayê Kurdistanê peyde nabin, sedema va teva çi ne birêz Azad? Kerem bike. Sedema wê ji ber yanî kesê aborînas di nav rêveberiya hikûmetê yanî nav hikûmeta Şamê de a demkî de di nav wêna de ti kes tune ku aboriyê baş bixwîne. Di nav de ev vê krîzê vê pêxîrtengiya hanê par anî ji ber yanî benga navendî benga merkezî bi xwe îflas kiriye. Perê dolar tê tune nizêr jî tê tune û perê ê Sûriyeyê nih nehatine çapkirin li gorî bazarê sûkê yanî bazarê ê Sûriyeyê li gor em bêjin têra gel bike fonê gel mesele ê ku bê dayîn meaşê wê gerek bi perê nih bê dayîn. Gerek ev ji benga merkezî a navendî ji bo bengê ê êgil li bajara û li eyaleta gerek ew perana jî bên belavkirin li hundirê benga bên peydekirin. Beng jî bidin deverê ku pêv girêdayî mînak em bêjin li Qamişlo gerek zêdî em bêjin sed deverî hebin pera lê biguherîn. Ji ber îro du melyon kes li Qamişloyî. Hesekê mînak ew jî wêne wek wê Amûdê vî rengî Dêrikê evana gerek pere lê bên belakirin. Perê Sûrî ê yanî ji xwe tiştê ku bêhtir merov pê dêşê berî demekê perê ê kevin ê Sûrî yanî 2000 û 5000 çapkirina nîh anîn li bazara tê belakirin. Evaya bi xwe re nakokiyê pir mezin dixuliqandin yanî Ji ber vêna benga navendî a merkezî li hundirê paytextê li Şamê ew ne hazir e ku vê vê mijarê pêk bîne. Ji ber wilo zûyî jî ku li li bajara û bajeroka û li muhafeza ku dest pê bikin bijin em perê nih tenê ji destê hemwelatiya bigirin û perê nih li nav hemwelatiya tune yî. Yanî û hemwelatî jî biçin tişta bi dolara jî bikerin nabû. Hemû hemwelatî jî ne xwedî dolar in. Yanî belkî hinek ji wana perin ji war ji derve tên ya pere nîwayî Sûrî kevn hebû kiribûn dolar lê hemwelatî ne perê Sûrî nîh li cem wan peyde dibe û ne dolar li cem wan peyde dibe hinek perê wan î kevn henin. Ê tenê ez dibêjim berî ra Qamişlo hatî diyarkirin gerek lê biguherînin. Ew jî li wê derê pir ehbabçawîşî lê derdikeve û dewlet lîska dike. Milet perê xwe rojane dibû wa pera vedigerîn bûyî êş bûyî yanî nexweşî di hundirê bajara de em taybet ser Qamişlo bêjin îro roj tu bişî çi bikere wê bêjî gerek perê neh be û perê neh tune nin îca hinek hinek bazirgan hene dixwazin xwîna milet bimijin dibêjin bera qedên va ez ê perê kevn ji destê wan bigirim ew jî diçin çawa dikin li ser dolarê merkezî dolarê Şamê 12 hezara ji destê milet digire û bi 15 hezara difiroşin milet yanî pir êşek mezin îro milet dikişîne evaya gerek yanî hember jî Qamişlo bi xwe gerek ser vî mijarî bisekine rê li pêşiya van ev ev krîza ku hatî xuliqandin rê hinkî li pêşiya wê bigire û bi hikûmeta navendî re hinek nîqaş bê çêkirin yanî bêje herêma me Cezîrê heta roja îro perê nih lê peyde nabe yan komik yanî kutlak pere bişînin benga a Hesekê û li Qamişlo û vana bela bikin ji bo ku krîz hinkî kêm bibe yan jî dema wêna rastî dirêj bikin şeş mehê din ji bo ku milet ew perê li cem wana ê ku mesele van perê Sûrî berê pê kar dikirê kevin heta perê Sûrî derbasî bêrîkê gel bibin wê demê karin Zagona xwe yan em bêjin qanûna ku derxistin li ser gel bidin meşandin. Lê di roja îro di rastî tu derbasî Qamişlo bibî bi nav bazara Qamişlo de êşekî pir mezin heye milet nema zani wê çawa derbas bi pêdiviyê xwe rojane peyde bike. Belê Birêz Azad yan te behsa du mijarên girîng kirin heger rê li ber va bên girtin te behsa kesên bêwijdanî kirin ku xwîna milet dimijin wek tu rast dibêje ez tevlî te dibim û ji bo hikûmeta Şamê ya demkî çareserî çi ye? Pirs nehat Min got Belê, min got te behsa pirsgirêka dikirin, tu dibêje hinek kesên bêwijdanî nêzî milet dibe û êdî hinek îhtîkarê dikin, îstiqlalê dikin û hinek yanî ev vî alî de çareserî çi ye û ji alî hikûmeta Şamê ya demkî de jî çi tê xwestin? Rastî çareseriya wêna îro yanî parêzgeha me nî Qamişlo û yanî muhafiz gerek ew bi xwe însiyatîfa xwe bide şixulandin û bi paytextê re têkev diyalogê dibêje li cem me perê Sûrî peyde nabin. Ji xwe berê rewşa a em bêjin herêma Rojava Rojhilatê Sûriyê li gor ew dibêjin yani Rojavayê Kurdistan rewşa wê hinkî hat nîqaşkirin. Gotin perê Sûrî negiyane wê derê li wir tune ne perê Sûrî ne. Û nabe em perê dewletê cîrana li cem xwe bi kar bînin wek Idlibê wana em perê Tirkiyê yan perê Iraqê li vir bi kar bînin û dolar jî peyde nabe li cem her kesî û em yanî ev ev gel wê çawa bike ji bo vêna ew bazirganana yanî ê ku xwîna milet dimêje birin ji Şamê perê nihitînin û li vê derê êdî du qat û sê qat didin milet ew ew bêçareyî milet gerek her bîne yanî ez ji te re mînakê bînim kêmanîk li cem me jî derket Zanîngeha Rojava gotin ê go bê qestê xwe bide gerek perê ê Sûriyeyê nih be. Ev şagirtê go li wê derê ê li wê zanîngehê bi roja li van cê pera digeriyan go perê xwe kevin bikin ê nih nikarîbûn heta vê dawiyê hinkî berçav derbas kirin ê evaya giştê dibe pirsgirêk li cem milet yanî ji bo wilo parêzgeh bi xwe Erkê wê ku îro bi paytextê li vê mijarê nîqaş bike û rengkî lazîmî çareseriyê jê re deyne, heger dem du meh bin yan şeş meh be heta gel hinkî ji vê pêxîrtengiyê derkev. Ya na dervey vêna ti çare tune wê ev bazirgan bimînin xwîna milet bimijin heta milet bige astekê esyan. Belê. A rast ew e ku dem dirêj bibe. Du heyvê din, sê heyvê din ta ku ev pirsgirêk çareser bibe. Ev jî rast e. Zor spas şîrovekarê aborî birêz Azad Hiso Bawekî Zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me bû. Zor spas ji bo van agahiyan. Spas ji bo keda we jî. Spas. Belê bînerên me ji xwe berî niha me behsa paqijiya ku pirsgirêka paqijiya ku li bajarê Hesekê derketiye. Niha jî zê Bawekî Zindî berê xwe bidin bajarê Hesekê. Li wê derê hevkara min Rolyana Ehmed. tevlî me bibe da da ku rewşa vê pirsgirêka paqijiyê ya kombûna çopê gol bajarê Hesekê bi awayekî gelekî mezin ev pirsgirêk rastî mezin bûye. Yanî gelek gazin, gelek rexne. Niha jî bawerim hin dîmen, dîmenê zindî jî em ê bi we re parve bikin ku rolyana li wê derê ji naverasta bajarê Hesekê cihê ku em bêjin çop li wê derê kom bûye da ku bi awayekî ji me re şîrove bike. Çima wisa bûye? Çima ev pirsgirêk derketiye? Yanî bajarê Hesekê, Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê heye, erebeyên wê hene, hemû ewê wê hene. Yanî li gorî derfet û imkanan jî kari vê çopê rajê. Yanî rast e gereke alîkarî di navbera gel û şaredariyê de jî hebe di vî alî de. Yanî hin pirsgirêkê gel jî derketibûn. Lê piranî ku dema ku ev kombûna vê çopê bêhtir şaredariyê tê xwestin. Niha jî bawekî zindî zê berê xwe bidim Rolyana Ehmed hevkara min bawekî zindî ji bajarê Hesekê tevlîn bi. Dem baş Rolyana qewet be yanî mixabin ez dîmenekî nebaş li pişt te dibînim kombûna çopê rastî cihê yanî dema ku rexne bû dema ku gazin hatin kirin êdî vay zelal e di riya ekranên Rojava TV re bi taybet bernameya şopîner. Çima ev pirsgirêk derketiye Rolyana? Belê Aras, dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be, wek te anî ser ziman rastî mixabin 100 car mixabin ku bajarekî vê rengî bajarê Hesekê ku ewqas mirov ewqas şênî tê de jiyan dikin û bi parêzgeh tê naskirin yanî ne bajarekî normal e yanî ewqas sazî ewqas kargeh ewqas dezgeh li vê derê Yanî kar dikin, karê xwe dimeşîn, li vê derê bi cih dibin. Lê kolanên wê tevayî a vê rengî ye, ev dîmen e. Ne tenê li vê derê vê rengî ye, tevayî bajar û kolanên yanî kolanên li bajarê Hesekê eynen ev dîmen lê xuya dibe. Ev bû çend roj e vê rengî çopên ku paş min xuya dibin li tevayî kolanên bajarê Hesekê vê awayî kom bûne. Yanî rasterast ez niha li naverasta bajarê Hesekê me ev riya sereke ye ku gel tê re derbas dibe. Sûk wek sûk tê wek bazar tê naskirin. Li vê derê xwaringeh heye, metam heye, kafeterya heye û gelek dukanên cur be cur hene ku xelk tê vê derê xwarin dixwin. Lê ji ber bêhna qirêjiyê, bêhna ev çopê ku vê rengî kom bûne, êdî gel nikarin werin vê derê jî ji xwe rûnin. Rasterast yanî kesên li vê derê kar dikin, xwaringeh û kafeteryên li vê derê kar dikin, nehatin gel min dibêjin berê xelk dihatin vê derê rûdiniştin, zarok xwe re li vê derê dilîstin, lê di encama ev çopa ku li vê derê kom bûye, êdî kes nayê vê derê jî yanî. Êdî yanî wek tê zanîn karê xelkê jî ji ber kombûna vê çopê rawestiyaye. Karê van xwaringeh, van kafeterya, van marketan hemî rawestiyaye. Ev bû sê roj e ev çop vê rengî kom bûye. Yanî ji xwe yanî rojê li bajarê Hesekê nêzî 250 300 ton qirêjî kom dibe yanî. Lê ev çopa ku xuya dibe çopa sê rojan e ku şaredariya gel a bajarê Hesekê nehatiye van kolanan paqij nekiriye. Ev şaredarî zêdetirî sê rojan e derbasî bajêr nebûye û rasterast van çopan ranekiriye. Çop a vê halê maye. Wek me anî ser ziman yanî ne tenê li vê derê vê rengî ye. Tu biçî kijan kolanê, kijan taxê vê rengî çop kom bûne. Rastî dîmenekî qet nexweş e yanî parêzgehekî vê awayî ewqas kargeh, ewqas sazî, ewqas dezgeh li vê derê yanî rawestiyane kar dikin û çopa wan vê rengî belav bûye. Rasterast dîmenekî ne çandî ye, ne exlaqî ye, ne pîvanî ye, ne şaristanî ye, ne hedarî ye. Yanî kesê ku li vê derê derbas dibin yan kesê ku dixwazin tiştekî bikirin, xwarinekî bikirin, lazim e pozê xwe bigirin, çavê xwe bigirin. Yanî em niha li vê derê rawestiyane rastî jî bêhna qirêjiyê jî mirov ew dibe, psîkolojiya mirov xira dibe, derûniya mirov xira dibe. Yanî ewqas xelk diçin û tên û vê dîmenê û vê bêhna qirêjiyê dimînin dibînin yanî rastî qet ne xweş e. Em çûn şaredariya gel a bajarê Hesekê me ji wan re got Me got sedema kombûna vê qirêjiyê çi ye? Her wiha li kêlekê jî sedema nebûna hawiye yan selleyên ku qirêjî tê de kom dibin çi ne? Yanî rastî. Ev çopên ku wisa belav bûne şûna ku wisa ser kolana belav bibin lazim e li kêlekê alternatîfek hebe, hawiye hebe yan sele hebe da ku çop tê de kom bibin. Baştir e ku vê rengî wisa belav bibin. Ji me re gotin yek sedem ku şaredarî ev bû sê roj rasterast karê xwe nayê nade meşandin nebûna mazotê ye. Dibêje berê rast e kêmasiya şaredariyê hebû ku bajarê xwe têrker paqij nedikirin lê niha ew kêmasî her çûye zêde bûye û her çûye bajar di nav çopê de xeniqiye. Dibêjin mazot nîne. Wek me berê gelek caran di bernameyên berê de em beşdar bûne, mazot yek ji pêdiviyên jiyanê yên herî sereke ne ku kargeh, firnên nan, dukan, malbet, mal û her derê pê pêdiviya xwe jiyanê dikin. Her wiha tiştê herî esasî elektrîk yanî tê afirandin yanî bi nebûna mazotê re ev krîza ku niha gel tê de jiyan dike her ku diçe zêde dibe. Destpêkê elektrîk nîn bû, niha heya niha pirsgirêka elektrîkê tê jiyankirin. Niha jî çop vê rengî kom bûye. Wê hîna dema pêş hîn çi pirsgirêk derkeve wê demên pêş de diyar bibe ger mazot û ev pirsgirêka mazotê neyê çareserkirin. Şaredariya Gel a bajarê Hesekê got, Ji ber nebûna mazotê ev karmendên ku kar dikin yanî li van deveran paqij dikin naçin ser kar ji ber erebe nikarê karê xwe rabe yanî ji ber nebûna mazotê ev çop a vê rengî kom bûye. Wek tê dîtin yanî ji vê derê heya serê kolanê dawî a vê rengî her der çop kom bûye. Kes nikare vê derê re derbas bibe. Kesê derbas dibin lazim e pozê xwe bigirin yanî. Rastî nexweş e, qet nexweş e. Şaredariya gel a bajarê Hesekê yanî me ji wan pirsiyar kir me got çareseriya van va yanî va çopê ku bajar xeniqandiye çi ye? Dibêjin heya pirsgirêka mazotê çareser nebe kes nikare kar bike û ne karmendek dakefê kolana kolana paqij bike. Ji bo vê yekê yanî pirsgirêka herî sereke mazot e. Yek bajarê Hesekê pirsgirêka elektrîkê jiyan dike. Niha jî her ku çûye pirsgirêk mezin bûye û ber bi krîzên cur ve cur ve diçe û krîz her ku diçe kûrtir dibe yanî. Him krîza aborî him niha jî jîngeh hawîrdor qirêj bûye yanî. Ji bo vê yekê li kêlek wê Şaredariya Gel a bajarê Hesekê xuya kir ku ev pirsgirêka mazotê lazim e zûtirîn dem de were çareserkirin û tevayî aliyên peywendîdar bi vê erka berpirsyartiyê rabin û bajarê xwe paqij bikin û yekser destwerdanek were kirin. Ji ber ev çopa ku xuya dike ne tenê psîkolojiya mirov xira dike. Li kêlekê nexweşiyên cûr be cûr derdixe rasterast. Yanî zarok, kal û pîr, ciwan dema vê bêhna qirêjî distînin nexweşî çêdibe rastî. Lazim e parêzgehekî weke bajarê Hesekê gel wisa dibêjin. Dibêjin parêzgehekî vê rengî lazim e qîmet, girîngî bidin him jîngeha wê, him kolanên wê û her derê wê yanî. Banga gel ew e rasterast ev pirsgirêk were çareserkirin, êdî sebra gel nema. Gel wisa dibêje, dibêje heyanî vir û bes. Dibêje em êdî gihiştin asta ku em nav qirêjiyê de jiyan dikin û her kes bêdeng e li me temaşe dike. Ji bo vê yekê Şaredariya Gel a bajarê Hesekê jî dibêje heyanî dawî em hewldanê xwe dikin da ku vê bajarê paqij bikin. Lê dema ku mazot nebe, erebe, seyare neşoxile em ê çawa van yanî van çopan rahêjin, rakin yanî. Ji bo vê yekê gel daxwaz dike, şaredarî daxwaz dike, her kesê ku li vê derê jiyan dike ku ev pirsgirêka mazotê çareser bikin. Ji ber rewşa gel gelekî zehmet e yanî di vê germahiya heyî de û ev germahiya ku li çopê dixe rastî nexweşî derdixe yanî. Ji bo vê yekê gel daxwaza wan ew e ku ev pirsgirêka mazotê were çareserkirin û ev erka paqijkirina bajar ne tenê dikefe ser milê şaredariyê. Pêwîst e gel li kêlek şaredariya xwe bibin yek dest da ku bikaribin bajarê xwe paqij bikin. Niha ne tenê erka şaredariyê ye vê çopê rake yan vê çopê paqij bike. Erka me tevan e, erka her kesekî ye ku li vê bajarê jiyan dike vê bajarê paqij bike. Çê nabe her kesek yanî çopa xwe wisa yekser bavêje. Rolyana zor spas ji bo te rastî dîmeneke pir nebaş bû te bi me re parve kir mixabin yanî em jî pê êşiyan em pê aciz bûn hêviya me ew di demeke nêz de çareser bibe zor spas ji bo te. Belê bînerên me mijareke din jî mijareke pir taybet ez dixwazim bo we re parve bikim. Mijarek li Kobanê derketiye projeyeke însiyatîfeke xweser e. Çi dibêjin? Dibêjin em ê însiyatîfeke xweser çêkin da ku em semada xwenî xwezayî çêkin û em li cotkaran belav bikin. Rastî ev gaveke pir girîng bi taybet di ji komîteya jîngehê ya li Kobanê ku bi vî karî rabûye rastî gaveke pir girîng e, baş e. Yanî her kes vî karî rabe wê gelek pirsgirêk werin çareserkirin dema ku tu dibêje însiyatîfa xweser. Ew jî bi xwe dema ku bi vî rengî sema tê peydakirin bi nirxên pir kêm ne buha weke her sal dema co cotkar rexne dikin nerazînin vî awayî ji xwe gelek caran derket rexne û nerazîbûn derbarî vê mijarê de lê di Kobanê de rastî ev proje derketiye dîmenek heye me ji wer hazir kiriye kam bi hev re vê dîmenê temaşe bikin derbarî vê projeya ku ez ji we re behs dikim. Belê bînerên me ji xwe ev dîmenê ku hûn dibînin ev ya ji aliyê Komîteya Ekolojî ku du cûreyên gobreyek xwezayî hilbirandin ji xwe ev ya jî ji aliyê şînateya ku dikeve pelên dara dikevin ji wê semadeke xwezayî çêdikin û êdî di dema em bêjin payîzî de di dema biharê de wê karibin semadê li cotkaran belav bikin. Rastî projeyeke pir girîng e, projeyeke pir baş bû. Mero pê kêfxweş dibe ku gavên wisa ku tên avêtin ev bi xwe dîmen ji bajarê Kobanê bû. Belê bînerên me bi vî awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya şopîner gelek mijar me bi we re parve bikin heta xelekeke din her şad û bextewar bin.